Dewleta Tirk a dagirker yanî bi şeklekî mibaşer rê ji çeteyên xwe DAIŞ'ê re êrîş ser Kobanê ser giştî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê anîn. Lê hema ew êrîşên xwe hanê ku ser Kobanê dianîn pêk nehat çeteyên wî şikest. Yanî wê demê me didî bi hezaran ciwan xwe sînor xwe sînor diqeliban dixwazin dixwazin tevlî şer bibin. Hema dewleta Tirk a dagirker li pêşî wan dibû astengî. Piştî wê dema ku Kobanê rêzgar bû Bakur Rojhilatê Sûrî çeteyên DAIŞ'ê rêzgar bûn. Hîcê rê dewleta Tirk a dagirker bi rê çeteyên DAIŞ'ê re êrîş şeklekî mubaşer kir encam negirt. Hîcê rê dest bi ew kir dest hemla koçberê kir. Yanî sînor seramserî sînor vekir dixwast ciwan koçberî derva bibin, koçberî Bakur bibin, koçberî Ewropa bibin. Yanî wê demê çima der dema ku şer bû ciwan ciwan dixwastin va çeteyên teror bişkênin werin berê xwe dane Kobanê çira dewleta Tirk a dagirker bernedan çima ji bo koçberî ciwanan ciwanan sînor ji wan re vedike dixwast ciwan koçber bibin. Yanî hedefa dewleta Tirk a dagirker sînor vedike ku ciwan hemî Bakur Rojhilatê Sûriyê Kobanê vala bibin ku rehet ew ê kanê êrîş bike. Bi rê çeteyên xwe DAIŞ'ê êrîş kir bi ser neket. Bi rê bi rê bi rê koçberkirinê vekirinê sînor koçber koçberkirinê ciwanan dîsa bi ser neket. Hîç verê dest ew ê kirê dest bi heb fuhûş û mixedîratan atişbûze madeyên din hene şeklekî şeklekî hinekî zêde nêv taybet ji wanan ê temenê xwe 14 salî heya 17 salî ev atişbûzaye ev hebe heşîşe taybet va ciwana bi kar tînin. Çima dewleta Tirk a dagirker mesela cîhanê gotê lê çêkirin jî yek jî Efrînê tê çêkirin. Cîhanê gotên gorî belgeyên hane tên jî ev hebe Haşîşe ev hemî mewadên fuhûşê ye bi rê hana ku cê dagirkirî cê bin dewleta Tirk e dagirker ku dagirkirî Serî Kanî, Girê Spî, Efrîn, Ezaz, Bab, Cereblus va deveran de va va heba va fuhûşa derbasî alanên alanê Sûriyê dibe, alanê Rêveberiya Xweser, alanê Kobanê dibe. Dewleta Tirk e dagirker taybet Ê temenê xwe 14 salî heya 17 salî 18 salî van madan kar tînê. Ji bo çi? Demê hana got van madan van madan kar bi kar tînê dixwaze niha gotineke rêbertî heye dibê civakeke exlaqî û polîtîk. Ê hema eksî wî dewleta Tirk e dagirker dixwaze civakekî ciwanan civakekî bê exlaqî ava bike. Bi rê çi re? Demê ku ew ciwana bi heb û fuhûşê dikeve Fikrê hona ku demê şerek çêbe welat ez biçim xetê yekê ez welatê xwe biparêzim ez axa xwe biparêzim ez nêv gelê xwe de bim dihêle ev van madî van van madî huşbir dihêle ku ew ciwana koçber koçber bibe va sedema yekemîn. Ê duyemîn demê ku va va ciwana ku van madayan kar tîne pere pê re lazim in. Demê hona ku perê ku pere pê re nebînin fîrî dizê dibe. Binêre fîrî dizê dibe, fîrî karê bêexlaqî dike, dihêle ku ve civake birezîne. Yanî fîrî dizê dibe ku ji bona ku herê madeyê huşbir ku bûne pere pê lazim in, demê pere pê lazim in jî diçe dizê dike. Ê sêyemîn wana çi dike? Wana me demê me got fîrî dizî û peran dike, fîrî sîxurtê dike, fîrî îxwanetê dike. Çawa fîrî îxwanetê dike? Mesela madeyê huşbir fîrî madeyê huşbir dibe bi kar bi kar tîne. Ê demê bi kar tîne pere pere pê re gerek e. Demê pere pê re gerek in mît xwe digihîne kî wî rêxistin dike ku ji bona hember civaka ew jî bê zanebûn em bêjin ew madeyê huşbir bi kar tîne serxweş e a wî ye yanî tiştekî baş dike. Bê bê zanebûn dikeve wekî wekî masî û û em bêjin fîrî mîtê dibe. Ciwanê ciwanê me Sûrî ciwanê ciwanê şoreşê ne vê şoreşê ne. Dijmin jî zane ku va ciwanana mersele şoreşek bi rê ve birine. Yanî şoreş ti carî bê ciwanan bi rê ve nabe. Ciwan vê şoreşê bi rê ve dibine î di milî siyasî de î di milî eskerî de. Ew dixwaze wan zeîf bike. Vê vê madeyê ji vir di nav wan bela dike sebî ku xwe ji xwe bîr bikin, dev ji şoreşa xwe berdin, dev ji hedefa xwe, armanca xwe berdin, herin yanî bi bi va rengî wanî wanî. Heşîşê û tiştê nebaş, diziyê, yanî va tiştane di nêv ciwanan de bela dike ku dev ji şoreşa xwe berdin, dev ji qewmiyeta xwe berdin, tum di bin hikmî dewletan de bin, dum di bin bandorê jiyanê ku yanî ku.